Êvara bixêr guhdar û bînerên Bûyer FM hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û bi rêya weşana zindî ya rûpela me Bûyer Erebî li me temaşe dikin. Xelekek nû ji bernameya Şevhest dest pê kir. Mêvana xeleka me helbestvan û çîroknivîs Enahîta Sîno yê. Dem baş mamoste. Êvar baş ji bo we jî û ji bo hemû kesên ku îro em mêvanê wan in. Belê tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be sax be. Gelek spas mamoste Enahîta belê guhdar û bînerên me. Me raporek di derbarê kurtejiyana mamoste Enahîta amade kiriye. Em lê guhdar û temaşe bikin û em vedigerin dest bi xeleka xwe dikin. Keça bajarê Serê Kaniyê ye, ji ava kaniyên Serê Kaniyê keziyên helbestê şuştine û destê xwe bi heriya bajêr hine kiriye û çavê xwe bi barûda tifinga şervanekî kil kiriye. Helbestvan çîroknivîs Anahîta Sîno. Ew ji zayîna bajarê Serê Kaniyê ye sal 1972. Her sê qonaxên xwendinê li bajarê xwe qedandine. Lê ji ber ku weke 200,000 Kurd ku wî heyamî ji nasnameya Sûriyeyê bêmaf bûn, Anahîta di zanîngeha dewleta Sûriyê de qebûl nebû. Bejneke ro di orta te de û şevek sar de mabû ku peymana eşqê bi serxweşên evîna xwe re mohr bike serê kaniyê. Helbestvan Anahîta Sîno bi du zimanan dinivîsîne, Kurdî, Erebî. Helbest, çîrok û berê pênûsa xwe jî carê dide nivîsîna gotarê ku di rojnameyên navçeyê de belav dike wek Rojnameya Bûyer Prêsê û Rojnameya Ronahî. Sîno li bajarê xwe li navenda Waşûkanî ya Çand û Hunerê li Serê Kaniyê pênc salan xebat kiriye û li wir jî bûye Hevseroka Yekîtiya Rewşenbîrên Serê Kaniyê. Weke welatiyên bajarê Serê Kaniyê dema êrîşa çete û dewleta Tirkiyê, Anahîta li gel malbata xwe koçberî bajarê Qamişloyê bû û çalakiyên xwe yên wêjeyî berdewam kirin û li bajarê Qamişlo bû hevseroka Yekîtiya Rewşenbîrên Herêma Cizîrê. Xelatên ku helbestvan Anahîta Sîno wergirtine ev in, Xelata yekemîn a helbesta kurdî ya Mehrecana Wêje û Hunera Jinê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê sal 2022. Her wisa ew di heman mehrecanê de sala 2021ê xelata duyem a helbesta kurdî wergirtiye. Berhemên çapkirî yên helbestvan Anahîta Sîno ev in, Hestên ji damarê Xabûrê, helbest bi zimanê kurdî, ji ber ku ji te hez dikim, helbest bi zimanê erebî, teriya kûçik çîrokên folklorî bi zimanê kurdî. Du destnivîsên wê hene ew jî ev in, Fî zimmet ez-zeyzefûn, Di bextê zeyzefûnê de helbest bi zimanê erebî niha li ber çapê ye, dîwaneka helbestan bi zimanê kurdî. Mêvana me li bajarê xwe yê dagirkirî sê berhemên bi nirx li pey xwe hiştin. Du dîwanên helbestan yek bi kurdî û yek bi erebî û lêkolînek bi navê Jin di Şoreşa Rojava de. Anha Anahîta Sîno endama Komîteya Penaberên Serê Kaniyê ye. Dubare dem baş guhdar û bînerên Wêr FM belê mamoste Enahîta. Em ji cem Enahîta dest pê bikin. Çima ev nav? Dubare rêz û silav ji bo we. Bi rastî ev ne navê min ê rastî ye yanî rast e. Lê ev nav ne nuh e. Yani berî 30 salî em karin bêjin. Dema min nih destê bi nivîsê kir. Di wê demê de jî gelek zor û zehmetiyê nivîsê hebûn. Yek ji wan tu eşkere bibe. Yani tu bê naskirin. Fe ji ber vê yekê jî Gelekan navê xwe diguhertin. Min jî di wê demê de yanî ji bo ez daxim li ser kovara nivîsa nivîsên xwe navê min ê rastî nas nebe. Di wê demê de navê min bû Anahîta û bi vî navî ez hatim naskirin. Wateya Anahîta? Bi xwedî Anahîta xwedawend e. Em bêj li hember Eştar, Vînos yanî xwedawenda evîn û eşqê li Bakur da. Çawa te bijart ev nav? Bi Xwedê berhemek mamoste Diham li ber dergehê Laliş di wê demê de min dixwend. Ev nav tê re derbas bû. Bala te kişand. Bala min kişand him wekî bilêvkirina nav him jî wekî wateya wê. Yanî wilo kêfa min jê re hat û di wê demê de min ev nav li xwe kir. Belê. Ka em li helbestekê guhdar bikin. Tamam. Bêguman her helbestek bûyerek wê heye. Ev helbest di dema zindana a Hesiçê a sala çûnê wexta ew bûyer çê çêbû. Navê helbestê çi? Kenê te. Aha, kirin bikin. Her ku ez nêt dikim ez devê pênûsa xwe têxim şekir û gotinên şêrîn xêz bikim, bê hemd devê wê dikeve xwê û şorahiya êşa me dike mijar û bîranînan dikewîne. Her ku ez xwe ji wêneyên te didim alî û ji tîrêjên çavê te xwe dûr dixînim, lê wekî berberojê ku çawa li aliyê royê dinere, ez jî wilo me, tîrêjên çavê te min ber vey xwe dikişîne. Dikim nakim xelasa xwe ji te nakim. Û kenê te? Kenê te mejiyê min wêran kir û hestê min li mîratê gerand. Tu di her wêneyî de dikenî, tu zavayî tu dikenî. Biborî. Tu bavî tu dikenî, tu şervanî tu dikenî, tu birîndarî tu dikenî, tu zîndanê de yî tu dikenî. Bes e, bes e ez ji kenê te fedî dikim. Ez sûcdar im li min biborîne. Hestê min, hestê min têra kenê te nake. Nerînên te ez dorpêş kirim û hişt ez li dora xwe zîz bibim. Ji te şerm dikim. Ji te şerm dikim. Çi bêjim vala ye. Çi bêjim ne liyaqî te ye. Peyv ji ber min direve. Nikarin, nikarin ji rondikê dayika te re bibin bersiv. Erd xapînok e. Ezman geh dost e, geh dijmin e. Tenê, tenê çavê te bi kêrî te tên û tiliyên te çavê neyaran derdixîne. Lê tu westiya. Ez zanim. Ez zanim tu westiya û tu naxwaze, tu naxwaze xwe ji axa xwe jî mehrûm bike. Çavê te, çavê te têne ser hev. Lê tu dîs vedike û pê re şer dike. Diliyên te di seqema qedara reş de dicemidin. Tu bi vîna xwe wan germ dike. Û destê xwe li dora xewnên xwe dicivîne û xewneke xweş dibîne. Erê, ev welatê min e, ev zarokê welatê min e, ev nanê welatê min e, ev, ev, ev bi xewna xwe re tu dimizice, didikene û bi xwe re dibe û bi xewna xwe re dibe rêwî. Cîhan, cîhan ji ciwaniya te şerm nake û hestê min têra kenê te nake. Di orta, di orta şewata dilê dayika te de û hêsirên miçiqî di çavên bavê te de li ser rûpela wêneyên te navê şehadetê bilind dike. Belê. Her hevî. Sar û spas. Hezkirin û hînbûna keça Serêkanî ji zimanê kurdî çawa û kengî bû? Destpêka nivîsandinê min bi rastî ez temenek biçûk bû. Min dest bi nivîsê kir. Destpêkê jî bi erebî bû. Ne ne bi zimanê kurdî min dest pê kir. Te dît yanî li gor rewşa wê derê wê demê li gor tiştên qedexe yanî zimanê me ji me re qedexe bû. Li gor dibistana jî dibistana me a me bi erebî bi zimanê erebî dixwend. Di 88 de bû min dest bi nivîsê kir. Lê destpêk yanî ez nikarim ji wê çaxê de ez bêm ez ji wê çaxê de nivîskar bûm na. Heta anha jî. Yanî. Mersela helbest û nivîsê deryay yani tiştekî mezin e. Fe di wê demê de min dest bi nivîsandinê kir. Destpêkê belkî wilo wek wergerandina hesta bû. Yani ne dikare ne dikare bêje ne çîrok bû ne helbest bû. Lê tişt niha bû di hundirê min de dikeliya min dixwest ez derxim bi rengekî. Di wê çaxê de min dest bi nivîsê kir lê hêdî hêdî bi xwendinê re, bi danûstendinê re, bi çûn û hatinê re, bi hezkirinê re, bi hezkirina a yanî nivîsandinê hêdî hêdî me re xwe pêş dixîne yanî. Demek derbas bû Hevalê min yanî dorê dora min. Di wê demê de ha yanî ez behsa wê demê dikim ji min gotin tu çima bi kurdî nanivîsînî. Erê. Bi rastî jî yanî yanî tiştekî rast bû yanî ez jî fikirîm tam çima ez bi kurdî nanivîsînim. Ma ez jî keçek kurd im. Zimanê min kurdî dayika dayika min û bavê min bi erebî zaten nizanin biştexiliyane yanî. Belê. Bi rastî baş bû anî ew Yanî heval ê li dora min ku piştgiriya min kir û min dehfî zimanê kurdî baş bû di wê demê de. Di wê demê de jî ja piştî çend salek bi erebî min nivîsand sê çar salek bû ne ne yanî ne pir dûrî hev bûn. Em xwe fêrî tîpên kurdî kir. Te xwe bi xwe fêrî? Min bi xwe yanî hinek wê çaxê yanî an gelek cara ez dibêjim xwezî tiştê derfeta ku anha îro çêbûyî wê demê heba. Belê. Belkî ew ê gelek tiştna xweş xweştir e me derketa erê. Pirtûkên biçûçik hebûn yanî ji bo fêrkirina ziman û tîpa û tiştnê yanî normal bûn yanî. Lê me anîn û min xwend û min xwe fêrî tîpên kurdî kir. Hin bi hin Destpêkê şaşbûn derbas dibû. Lewazê bû. Hêdî hêdî heta yanî yanî giya astekê astekê ez nabêjim asteke pir bilind bû. Derdora min jî helbestvan pir bûn bi rastî. Serêkaniyê. Hem ê Serêkaniyê û hem jî yanî Serêkaniyê bi rastî zengîn e. Di warê hunerê de, di warê helbestê de. Bêbuhar. Bêbuhar bû. Hinek hevalê min li Hisiçê hebûn. Wek têkilî jî. Têkilî bêbuhar têkiliyê me gelekî wekî malbat jî têkiliyê me hebûn. Û wekî helbestvanekê jî yanî komîtak bû me amade kir di wê demê de di wê dema ez behsa wê dikim. Yanî anha ew Ew endamê wê komîtê ana her yek riyek xwe girtin yanî meselen hinek bûnin derhinêr hinek bûne meselen stran stranbêj hinek bûne romannivîs ew komîta em bela bûn em ew komîta gişt serêkanî bûn ha yanî em bên Dîlan Şewqî anha li baş li Bakur ew jî romannivîsê werhasil di wê wextê de yanî me ev komît çêkir û têkiliyê me wekî di derdora me jî hebû li Dirbêsiyê Rehmetiyê Arşev Arşev Arşevî Oskan pir alîkarî min kir. Pir û pir. Hem wekî piştgirî yanî wî hişt pirtûka min ê yekem pê çapkirin li ser riya wî hat çapkirin wî çap hestên ji damarên xabûr wî çap kir. Niha em bipirsin di nivîsînê û helbestê bandora kê bêtir li te hebû mamoste Nehde? Bi Xwedê ne em ji te destpêkê de got jî yanî destpêka me bi erebî bû. Bi rastî jî Nîzar Qebanî me pir dixwend. Belê wek erebî wek kurdî her du. Ez ji te pê de werim. Destpêkê de wekî Nîzar Qebanî me pir dixwend. Min ji Mehmûd Derwîş pir hez dikir. Wekî din jî hebûn lê vana bêtir min ji wan hez dikir. Wekî kurdî jî yanî ew pirtûkê di wê demê de bi dest me diket. Belê. A, yanî cegerxwîn bû. Meselen bêbuhar bûn, pirtûkên ê bi dest me dike. Rehmetiyê tîrêj bû, carek du caran wî jî dît, tedî em çûn cem wî jî me jêr dixwend. Yanî ê ê li dora me bêtir yanî em bi bi wan bi bandor dibûn. Ji ber ku pirtûkên ê li derve em taliyê îja Melayê Cezîrî û Ehmedê Xanî wan erê heta hebekî asta xwendina me jî asta heta e belê. Kam li helbestekê guhdar bike. Lingê pîroz. Ev jî ew zarokên li Kobanê wexta teyarê lê xist, wexta ew zarokê biçûçik hê lingî wî jê bû. Çima hûn matmayî mane? Çima hûn hêsirên xwînê li ser dêmên êşdar de dibarînin? Ma çi bûye? Lingek û jê bû. Tenê, tenê nema li dû pinpinîka direvim. Tenê, tenê nema destê min digê keskesorê. Tenê, nema kenê min dibe heyv û di ezmanê dilê dayika min de diçirise. Tenê, tenê bavê min wê rondikên xwe wekî xençeran daqurtîne her ku zarokekê bi dilinga bibîne. Tenê wê gavê min, tenê wê gavê min mohra hovîtiyê li ser zemîna mirovahiyê biçîne. Do bû, do bû hîn kenê min gavê min dipîva û îro, îro firokê lingê min bi xwe re bir û kenê min vemirand. Ma çiqas do xweş bû, çiqas do xweş bû. Ji min re gotin, ji min re gotin lingê te çû ezmana ji bo ewreke seqet pê bimeşe. Û baranê bi ser wijdanên zuha, dilên qirêj, sincên gemmarî bibarîne. Ji min re gotin, ji min re gotin lingê te çû cem Xwedê ji bo bibe şahidê welatekî birîndar, welatekî penaber, welatekî wenda, welatekî ku dilê dayikek şewitî tê de bûye sembol. Ji min re gotin, ji min re gotin lingê te, lingê te çû binê deryayê li xewnên koçberan digere. Lingê te li hêviyên bûk û zavayên bêmûrad digere. Lingê te bûye hevalê îlan li wijdanê cîhanê digere. Belê her hebî. Spas. Welatekî dilê dayikekî şewitî bûye sembol. Belê. Mixabin. Mixabin. Erê wala mixabin. Baş e mamosta em behsa ezmûneya te ya destpêkê ya nivîsîna helbestê bikin. Bi rastî yanî Helbest ne wek her tiştî. Belê. Yanî ji cûreyên nivîsandinê helbest cudayî her tiştî ye. Û ez tim jî dibêjim wekî nerîn yanî ê karibe helbestê binivîsîne, kar çîrokê jî binivîsîne, karê yanî xwe pêşxîne bi ziman û bi xwendinê wan. Karê romanê jî binivîse, karê gotarê jî binivîsîne. Lê ê çîrokê binivîsîne nikare helbestê binivîsîne. Cudabûna helbestê û nivîsandina helbestê heye yanî. Helbest deryak mezin tu jê derbas dibe deriyê din a. Yanî tu derbasî wêje dibe. Belê. Fe him taybetmendiyê helbestê û giringiya helbestê û giraniya helbestê heye. Helbet. Fe yanî bêguman yanî hemû kes jî zehmetiya meselin zehmetiyê derbas dike yanî. Heta anha ez nikarim yanî ji xwe dibêjim ino ez helbestvan im. Te nas kir? Yanî min wek mişter jî got yanî em bê deryayê behrî yanî tu çiqas xwe fêr dike tu tu his dike ino hîn hîn lazim tu ji wê deryayê vexwe. Tu him têr nabe û him tu nagiyê binê wê jî. Fe me ra çiqas binivîsînê jî me ra dimîne şagirt di dibistana helbestê de. Pêşî destpêkên te wek şêweyê nivîsîna helbestê çawa bû, çi mijar te digirt dest mamoste Neyta? Zaten ez ê anha piştî em ez ev pirsa jî bersiv bikim ez ê yekê ji wê demê bixwînim. Ev pirs gelek cara ji me dibe. Di destpêkê de ez pir ez biçûk bûm berî berî ez binivîsînim yani berî mersela nivîsandinê wana kişî. Ez diçûm dawetên me Kurdî ez pir bi ê dengbêjê dawetê ê distrê ez pir bi wan bandor dibûm yanî wilo ez bi saeta carna saet ha yanî bawer bi guxteşter bêm saet yanî saet ez min li wan dinerî ev ştexaliyê xwe çawa digotin li ser hev yanî wilo li hevdû tanî ew li hevdûna anîna a peyvê ew xweşbûna yê yanî em zarok bûn jî me belkî me sêr bê pêva jî fêm nedikir çi dibêje Bala te kişand bes bala e bala min dikişand e fe Di destpêka min de jî di rengê strana de hat. Yanî di pirtûka min a yekem. A hestên ji damarên xabûr gişt di rengê strane de hatiye. Fe ji wê derê hat. Ji wê biçûkbûna wexta ki ez guhdar û ew tişta bala min dikişand. Fe ji wê derê dihat. Yanî ne wek anha jî ez ji te re bêjim ana ne min ji te re destpêkê de jî got. Yanî ana her tişt heye. Û bi kûrahiya wê, bi ziraftiya wê. Yanî çawa meselen me ser movika. Ne? Ser movika tîpên ê dengdêr û dengdar. Yanî me zanîbû qafiya wê çi ye li ser ev şêwaz me hestê xwe derist. Çi mijar bêtir te dinivîsî? Mijar yanî destpêkê de yanî her kes û ne tenê meselen ez jin bi mêr bi di destpêkê de û xasan wexta ciwan bi ew ê a evînê herî bala wê bikişîne. Yanî mijarê evînî bûn. Li kêleka wê mijarê jinê jî bala min dikişand. Ji wê çaxê jî mijarê mijê jin ji ber ku em giş yanî di wê tecrübeyê de jî derbas bûne ku jin ne tenê di civaka me de belkî civaka me hebekî bêtir guh daye jinê. Di hemû civaka de jî ji jin rastî tendiyê dihat. Yani hem ne tendî tenê lêxistin e yani ya bo mijarek din yani jin û tişt newê lê bala min dikişand ew mijar jî bala min dikişand yani jin bûye namûs mesela di gelek cîha de mesela min behsa jin û namûsê kiriye lê Belê wek rexnekirin ji erf û adatên ku jinê dêşînin yani bêtir. Temamen wilo û tiştnê dina li aliyê tiştnê dina û taban mesela welatparêzî tu meselen civakek bin dest weke kurdî her tiştê te qedexe ye yani ev tiştana kişi ê binivîsîne ew ê van tiştana kişi bandor bibe. Belê. Ka min helbesteke din guhdar bikin. Ez ê vegerim ê te te behsa a destpêkê kir. Em ê jê kî ji destpêkê ev vana jî li cem min yanî hazir bû me anî te dî ew ew pirtûk jî mixabin jê nemabû. Yanî li ber desta anha nemayê lê ez hewl didim ku çapekê di jê çêkim. Tê bîra te kîjan sal te ev helbest nivîsand nêzî? Bi Xwedê niha di nodî de di nodî de û pişt wê yanî destê bi kurdî kir destê ev helbestana di wê demê de bû nodî heta 92 ya 93 ya. Ez dizim. Ez dizim diz Ez dizim dizekê gula xwe vedişêrim li nav dila. Diyarî bêyara dikim diweşînim derd û kula. Bi wan dila dicivînim, yên xeyidî li hev tînim, bi gulekî sor yan spî gelek dila dixemilînim. Li ser dil datînim desta, his dikim pispisa hesta, li ser tevna wan dirêsim gelek stran û helbestan. Ez di zekê ramûsana, ji lêvê naz û ciwana, ew meya ku ez vedixwim, Peyda nabe li meyxana. Ez dizim dizê awira ji çavê rind û dîlberan. Di şevên tarî û dirêj wan vêdixim û weke çiran. Ez, ez dizê her tiştê xweş im û wek payîzê tim serxweş im. Dilê kesekî nahêlim li hemî wara diweşim. Ez dizim. Belê her hebî. Sağ spas. Bawerim stranî bêtir ev helbest. Eh, belê strane. Ne min got yanî pirtûka min yekem hema sêrê bê vî rengî hanî. Helbestên stranî. Û gelek hatin stran yanî gelek şon hatin stran. Divê vî şêwazî de. Belê mamosta Nehîta gelo bandora muzîk û stranan li mirov çê dike ku pirsê li ba wî çê dike berê xwe bide helbestê? Bi Xwedê helbest bi xwe em bê mewhîbe. Mewhîbe ye. Belê nêdî. Erê yanî wexta ew tişt li cem te hebe, ew tişt li cem te hebe her tişt bandor dike. Muzîk, stran. Bûyer, hezkirin, êş, girî wa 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 wa. Lê ema ew tişt, ew mewhîbe li cem te tune bi, bi Xwedê tu çi tu tu çi bikî jî tu nikare helbestê binivîsînî. Stranên ku te lê guhdar dikirin û bala te kişandin bandora xwe nedikir ku. Bêguman ana wexta tu binivîsîne, ne min got yanî wexta tu binivîsîne stran stran û ne tenê stran mozîk wek te got stran heta axaftin carna bandorê dike. Helbet. Em bipirsin helbestên Enahîta yên bûne stran çi ne hejmar eger ba te hebin? Bi xwedê wekî hejmaran hat bala min de tune ye. Ji ber ku gelek ji wan hatiye awazkirin lê nehatin stran. Çendek ji wan jî rehmetî Mihemed Elî Şakir awaz kiribûn û di erşîfa wî de ye. Lê hîn nehatine stran. Gelek jî di dema destpêkê de bûn. Yani ji terefê min hinek li daweta jî hatin stran. Erê. Hinek jî anha meselen a herî talî a li ser şoreşa a Rojhilat. A şoreşa Keziya. A şoreşa Keziya a waya kibî bûye vîdeoklîp. Vîdeoklîpa wê heye. Kê strayê? Koma a Kom a jinê. A berî wê jî di hundirê şoreşê de ew jî bûye klîp, ew jî koma Şehîd Welat di dema ez di çand û huner de bûm, di Waşûkanî serêka nêz berpirsiyara çand û huner bûm. Wê çaxê min stranê zaroka jî çêdikirin. Hinek stranê zaroka hebûn. Stran ê mezin hebû. Ji nav de ev di hundirê şoreşê de hebû. Stranek li ser dayikê hebû. Sumeya distrê. Navê stranê? Mamoste dayik. Dayik. Ew jî mamoste Mihemed Elî çendî birîn li dil ketin. Ew jî mamoste Mihemed Elî Şakir awaz kir. Strana Efrîn heye. Ew jî Mehmûd Ezîz Şakir strayê û Mihemed Elî Şakir awaz kirî. Tedî şêr Şêrko Emîn hinek stranê me awaz kirine. Yanî hene. Ana ana giş ez nikarim wilo nayên bîra min. Hejmarek teqrîbî tê bîra te yan na? Xwedê jê 15 strana wilo hene, 15 bêtir. Mamoste Enehîta helbesta te Nûrcenê çima te ev cure helbest bijart? Bi Xwedê yanî berî bîskê jî te dît di holê wexta em roniştî min ji te re got gelek cara Tu digihê astekê tu nikar binivîsîne. Wexta tu bigihê êş ji hestê te mestir be. Belê. Di gelek ciya de jî ez wekî nerîn yanî belkî meselen hinek bên na ne wilo ye. Yanî ez ez hesiyam eno helbesta klasîk tiştê ez dixwazim Ez nikarim tê de pêk bînim. Yanî tu tim Sînordar e. Tu tim sînorkirî ye. Yanî tê bi taliya helbestê tê mijûl bibe tu meselen. Pabendî hin rêz in. Yanî tevî ku belkî ana hinek yekî wer meselen klasîk dinivîsîne ew ê Melayê Cezîrî ew ê ew ê bêje. Ew jî belkî rast e. Lê ez wekî nerîn. Fe min az yanî Rehetiya xwe di a nûjen de dît. Yanî ez karim her tiştê xwe tê de bêjim û bigihînim. Ne tenê gotin. Yanî anha îja meselen helbest a a serkeftî kîjan e ne kîjan e. Ew helbest yanî ino ez tiştê xwe ez karim tê de bêjim ew tişta ez karim bigihînim te yan na. Belê. Çawa dikaribe helbesta xwe û hestê xwe bigihîn kesê ku lê guhdar bike. Tu dibînî helbesta nûjen dikare tu bi serbestî binivîsînî bê em bêjin sînor hebin ji teşeya helbestê her wiha dikare bi hestê xwe jî bikî kûrtir derbirîne bi riya wêneyan. Em vegerin Serêkaniyê em behsa tevgera çand û wêjeyê ya li Serêkaniyê bikin. Xwezî li xwe negeriya. Mijareke bi êş e lê em mecbûr in yanî. Nayê ji bîr kirin lê gelek cara ez naxwazim di mersela mijara Serêkaniyê de ez biaxivim ji ber ku bi rastî jî ez pê dêşim. Lê yanî destpêka min ji Serêkaniyê bû. Tevgera wêjeyê berî dagirkirina Serêkaniyê destpêkên te çawa bû mamoste? Guhdana wêjeyî? Bi rastî ne tenê berî dagirkirinê yanî Serêkaniyê di di berî di berî heta şoreşê de jî. Yanî cem te di Rojava de di yanî bajarên me giş bajarên me giş em bêjin hunermend, rewşenbîr bajarê ê Rojava kesên wilo wan de hene. Lê du bajar hene wilo yek ji wan Serêkanî, Amûdê û Serêkanî. Tê naskirin bi meselen bi rewşenbîrên xwe, em bên bi hunermendên xwe. Fetevgera a Serêkanî heta berî şoreşê de di alî çand û huner û helwestê de bi rastî xurt bû. Tevî ku her tiştê de yanî min got yanî zexta a rejîmê li ser Kurda. Ez behsa a Kurdî dikim. Behsa çanda Kurdî, helbesta Kurdî. Ew kesên Kurd yê ku bi vî karî radibin yanî heta lew bi zimanê Erebî be tevgera wê xurt bû yanî û yanî Tu wan bijmêre wekî hunermendê Serêkanî bi rastî pir in yanî. Ana rast ana wekî mamoste dibistana Mala Şakir li ber çavayê lê kêleka wan gelek hebûn gelek. Her wiha jî helbestvan jî hebûn, nivîskar jî hebûn. Fe piştî şoreşê yani piştî ev Hebekî azadiya ziman, azadiya xwendin û ev tiştana jî çêribû. Bi rastî jî nifşeke nû yanî ew hêviyê me jî zaten di wan nifşa de nifşeke nû rabû bi rastî jî ne tenê em bê li Serêkanî li hemû Rojava nifşeke ez bawer im ew ê hêviyên me pêk bîne. Belê. Piştî koçberiyê Enahîta çi nivîsî yan fetrak disekinî? A rast e. Em behsa vê mijarê bikin. Senek av bixwim. Kerem bike. Mijara xwe yanî berê jî carekê got. Anahîta berî dagirkiriyê ew berî penaberiyê Anahîta piştî penaberiyê. Gelek guhertin hat guhertin gelek jî. Yanî bêguman wexta Efrîn jî çû em em gelek êşiyan û hemû kesê Kurd bi welatparêz bi xwedî wijdan bi ne tenê Kurd bi çi bi kî bi xwe yekî însan û xwedî wijdan bi ew ê bêşim. Lê êş negiha êşa yani divê her kesî bi êşa xwe zane. Kesî bi êşa xwe dihise. Êş negiha êşa Serêkaniyê di dagirkirina wê de. Ji bo wê vê yekê jî piştî em derketin ji Serêkaniyê bi rastî demek yanî te got. Sekinî. Em nikarîbû. Ji êşa. Min bawer nedikir. Got ez nema dikarim yanî vegerim. Min digot yanî sibe di sibe em ê vegerin. Yanî ez nediketim ew qenaeta ku ino wellahî Serêkanî ez nema karim vegerim. Av yek a didiya piştî bû waqeek jî yanî Taban ez ne hêviyê xwe qut dikim na yanî em ê vegerin. Ev bêguman e lê ez behsa vê vê merhelê yanî. A din min çi dinivîsî min min didît ne di asta wê de ye. Ne di asta Serêkanî de ne di asta êşê me de ye. Yanî min çi xwe dinivîsand demekê min bi carê de nenivîsand piştî min dîsa nivîsand min diqetand. Yanî min çi dinivîsand min diqetand. Ne di di asta êşê em ne ne dibû bersiv ji min re, ji êşê min re, ji hestên min re. Lê hêdî hêdî jî carna îşa me re wek ereb navê me re diaqlim. Belê. Îja çawa ew cudabûn jî tê de ye. Yanî anha meselen tevî anha belkî min ji te re helbestek kevin xwend. Ne? Ew hestên keça nû hatî û lê anha heta di di helbestên evînî de he ew êş xwe davêje nav serê kanî xwe davêje. Di kîja helbestê de be qorzîkek wê serê kaniyê. Niha demek disekinî wextê tu vegeriya çi hişt ku tu veger berê xwe bidî nivîsînê? Yani ew êşa min bû yani ew êşa min bû yani ew a ez sekinandim jî êş bû. Û a ku tu vegeriya derbirînî jî êş bû yani êşa min bû yani. Serê kaniyê miletê wê, xelkê wê, êşa wê, hezkirina wê, her tiştê wê. Wê vegere rokê. Bêguman, bêguman ez vê ez vêya de tişekê nakim, gumanê tê nakim. Belê. Niha em behsa tevgera nivîsîna helbestê li Rojavayê Kurdistanê di çawa dinirxîne mamoste Eneyda? Bi rastî belkî gelek nerîn di derbarî vê mijarê de tê gotin. Gelek rexne jî hene bi taybet piştî ev çapkirin. Mijara çapkirina pirtûkan di demê talî de gelek pirtûk hat çapkirin ne di asta çapê de bû. Gelek pênûs hatin derxistin ne di asta nivîsandinê de bû. Gelek rexne di vê mijarî de hebû, gelek tişt nehatin gotin û gelek nerîn û giş rast in jî. Lê ê min wekî nerîn, wekî kesayet ez dibînim çi di vê demê de Ez behsa zimanê kurdî dikim, tişt nav hevekî wilo ez behsa zimanê. Çi di vê wextê de bi zimanê kurdî bê nivîsandin ji bo me serkeftinek. Lê wexta tu tu bi giştî binirxîne, giştî binirxîne, ez karim ji te re bêjim gelek pênûs hene ne di asta derketinê de ne û derketine û gelek pênûs hene bi rastî jî ciyê xwe girt di dilê civakê de û gelek ji wan jî ev kesên ev nifşên ku min behsa wan kir ku ev ê nû hatîn. Belê ew pênûsên ku derdikevin û ne di asta derketinê de ne gelo çima derdikevin? Bi rastî yanî gelek sedemê wê hene. Cem me nirxvanê ê rastî li ser tişta bisekin û binirxîne tune ye. Çima ne tune ye? Heke heye pir kêm e. Ji ber ku hejmara pênûsa pir e fe ê ê nirxvan ê dinirxîne kêm e. Nagihê. Ev a din jî ev Facebook û ev tiştana jî her kes ji xwe re çend xêza binivîsîne ew ji te re bi telîqat û ji te re tê me re xwe bawer dikin welay rastî jî ez ez bûme helbestvanek ez bûme tişteke û û gelek tişt nê dihin jî wê dû dirêj nakin. Tu dibînî berhem pir dibe çap dibin lê rexnevanê me kêm in nagihên pirbûna Belê rast e. binirxînin. Belê em dîsa di helbesta kurdî ji sedî hûn çi pileyê didin helbesta kurdî li Rojava? Wilo pileyek. Xwedê ez ne bi vî dayîna pilayê. Yani. Ez naxwazim yanî ji ber ku her bina her nivîskarek astek wî heye. Wek giştî. Wek giştî eger em em Tu dikî min mecbûr bikî yanî. Na yanî ez Ji ber tu dişopîne. Ez naxwazim hinek wilo yanî bê zelimandin. Mişter got çi bi zimanê kurdî di vê wextê de heta ne di asta derketinê de be lê bê nivîsandin û bê derketin ji bo me serkeftin. Helbet. Ji ber ku yanî em jî di zerfên zor û zehmet de derbas bûn yanî. Ne yanî a qey bû çend saleke dibistanê me çêbûne bû çend saleke em şêwazê helbesta a a rastî û resen em bûne nas dikin yanî. Em behsa helbesta Enahîta bikin. Ji sedî tu çiqasî pileyê didî helbesta? Bi Xwedê ev pirs ne ez ê bersivê bidim. Ev pirs hûn ê bersivê bidin. Yani ev pirs ji bo min belkî ez tişkî nedêm yanî lê ev pirs kî kî bersiva wê dide ê guhdar. Gê çiqas gîha wî çiqas min karî bû ez ez helbesta xwe bigihînim wî. Yanî ne min 20 kernî behs kir yanî. Serkeftina yanî hinek dibê meselen divê helbest bi vî rengî be heta serkeftî be. Na. Ê min di nerîna min de kengî helbest serkeftî ye. Bi Xwedê yanî hinek hene meselen dibê gotinê wê meselen çi helbest biha gotinê wê giran in ê bê sivikê ev giş ne pîvan e li cem min. Li gor pîvanê serkeftina helbestê li cem min ku wexta tu helbestê bêji ê li hember te çiqas ban bi bandor bû çiqas gîha wî ew serkeftina rastî ew serkeftina. Belê mamoste Di Rojava de helbestvanên me pir in. Belê. Lê beşên din yên nivîsînê kêm in. Çima? Sedem çi ne birayê te? Ê ne me got yanî min destpêkê de jî got yanî ana her tu tu dibê helbestvan pir e bes gelo tiştê derdikeve giş hel hes helbest in ya. Yanî tu tu dikarî we binirxîne helbest in yanî. Belê pirsa min bêtir çawa ye? Ne ku di vê babetê de helbestvanê me pir in lê çîroknivîsê me, romannivîsê me kêm in. Di di cureyên din ji nivîsînê çima kêm in ew kesên ku dinivîsînin nivîskarê me? Belkî yan zane hinek hene divînin riya helbestê riya herî hêsan e. Erê riya helbestê herî bes Riya helbestê hêsan e? Tevî ku min destpêko destpêkê de got ha nerîna min a herî zehmet helbest e. Lê ew riya wilo weke bi hêsaniyê vê vê mijarî digirin. Aliyek din jî dizane Zimanê me, zimanê kurdî yanî zimanekî zengîn e lê em yanî em negihane kişî. Em negihane zimanê xwe. Yanî ana gelek gotin hene bi kurdî ne lê hîn em negihane wê, em nizanin. Em wê nas nakin. He? Ji ber ku li ser zimanê me nehatiye xebitandin û nehatiye şixulandin. Wekî romanekê tu dikê binivîsîne, divê xezîna te yê gotina pir be. Demek xwendin bi giştî kêm e, guhdan bi beşên din kêm e ta ku pênûs pê dernakevin, kêm in. Ev jî ye rast e yanî yek jê ye meselen helbest yanî pir pir bira çend deqak be. Lê romanekê wexta tu bixwîne tê bi roja dirêj bike. Yanî heta ji bo ji bo vê yanî ev mijar jî ev jî bandora wê heye yanî. Her kes kar mesela helbestê bixwînin lê her kes romanê naxwîn. Yanî bi taybet ev teknîka a nih derketî pir lewazî xistiye. Xistî him xwendinê, him şopandinê, him yanî em nabêjin ino nivîskarê me romannivîs û çîroknivîs tune ne lê li hember helbestê kêm in rast. Belê. Em behsa beşê din yê ku tu dinivîsîn çîrokê bikin. Belê. Ji xwe têkiliya di navbera helbest û çîrokê çi ye mamoste? Bi çi nêzî yê hev in? Xwedê Ji xwe tu çîrok jî dinivîsîn û helbest Belê, belê. Çîrok Girêdanek wan heye digihên xalekê nêzî. Bêguman yani nêzî. Çi beşên wêje girêdana wan bi hev dû heye. Yani him ji alî sûret wêne wêneyan. Yani lê belkî helbest bêtir li ser wêneyê disekine. Ama çîrok jî yanî yanî bes yanî Ferqa di navbera wan de meselen yanî çîrok ji bo avakirina kesayeta lê. Belê. Helbest. Wêneyekê derbirîne. Bûyerek. Yanî çîrok bûyerek. Ji te re meselen ew bûyera şirove dik. Bûyerek Helbest giştî. Helbest jî bûyerê lê bi rengekî di tê şirovekirin. Bi rengekî nêzîkî hesta. Ama çîrok bi rengekî waqeyê em bêjin nêzîkî te nêzîkî te dibe. Belê. Ji xwe berhemek te heye ya çîrokê bi navê Tiriya Kûçik ew naveroka wê çi çîrok in mamoste? Bi xwe Tariya Kûçik bi xwe çîrokek, navê çîrokekê ji wan çîrokan e. Ew çîrokên folklorî ye min li ser zimana girtî. Belê. Lê ew çîrokên folklorî nehatiye nivîsandin. Dan hev e? Eywa dan hev e. Taban me bi rengê yanî şefehî min daye hev. Min min kir çîrok. Bi rastî yanî mebesta min ew armanca min jê çi bû? Gelek çîrokên me bi rastî folklorê me kurdî ew em bê çanda me kurdî pir zengîn e. Lê em hemû jî zanin tiştê ê bi ser me re derbas bûye. Xelkê ji xwe re birî. Yani çanda me, zimanê me, stranên me. Yani ana gelek ciya de mesela tu li muzîkekî tirkî ya stranekî tirkî guhdar dike zû de nûjî tu dibê belkî ev a tirkî lê tu vegere rastiya wê derdikeve kurdî ew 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 muzîk a kurdî. Her tiştê me hatî dizîn xelkê ji xwe re birî. Fe mebesta min yek jê bû ino em tiştê xwe tewsîq bikin bihêlin yani bê a kurdayê. bihata naskirin. Yek ji mebestê me ew bû. A didiya jî her çîrokek armancek wê heye, namak wê heye. Him wekî civak û him wekî kurd û him wekî kesayet. Wexta me ra çîroka bixwîne me ra jê derdixê yanî nama wê çi ye. Nama giştî jê. Belê berî em li gotina te dawî guhdar bikin ka em li helbestekê guhdar bikin. Tê çi bixwînî? Em Birako. Birako. Kerem bikin. Ev ez li ser sînor dihatim. Ez çûm ser sînorê tu navbera me û başûr de. Mixabin em divê sînor û başûr û rojava. Febrê de ev helbest me hinek jê nivîsand û talê temam kir. Birako. Sînorê di navbera min û te de dijmin çand. Tu çima av dide? Qîrîna çiyay û newalan, ew deşt û zozanan çima riya guhê te nas nake? Ma ne tu bû? Ma ne tu bû di mal zaroka dayika min de xwîn di rehê te de geriya? Çima îro hinavê dayikan xwe em bi xençerên ezeziyê qetqetî dikin? Birako, birako nayê bîra te dema Dêrsim di lehiya xwînê re derbas bû û bêhna Helepça çikiya. Ma Mahabad qey ji bîra te çû bi hesreta Qazî Mihemed hate dorpêçkirin. Di Şengalê de di Şengalê de ma me çi ji me dixwestin? Ax birako. Efrîna bihişt bûye dojeh û bi darê zeytûna agirê birakujiyê vêdixin. Û ava serê min û te datînin ser. Li paytexta birînan, li serê kaniya narîn, toximê zebeniyan di mal zaroka wê de diçînin û mizgeftên derewa ji Xwedê nenasar eve dikin. Û îro, û îro deriyê te ji bo min bûye sînor û ez li ber stûxar im. Birako, me xwîn yek e, me rih yek e, me namûs yek e. Ez rojava me rojava, hisreta dilê dijmina me û kilê çavê birakê xwe me. Li min negire, li min negire heger min ji şewata dilê xwe gilî û gazinê xwe bi te kir û min ajot ser te. Ez dilê dayikek şewitî me, ez qîrîna zarokek sêwî me, daxwaziya penaberekî me, di bin konê êşê de dijîm. Ez dilekî jar im, dûrî mala xwe me, riya gora xwe digirim û axa hesretê davêm ser xwe birako. Serê hêviyê min nexe bin kêra xêrnexwazan. Min bi agirê dijminan neşewtîne birako. Bes e xerîbî, bes e diljarî, bes e kîn û qehr û ezezî. Ez xwişka te me birako û dayika me. Kurdistan e. Erê wala. Dayika me Kurdistan e. Erê wala. Gotina te ya dawî mamoste Nehîda tu çi dixwazi bêjî? Kerim bike. Bi Xwedê li hember ev bûyerên ku talî çêbûye bi rastî li ser asta peyvê ye. Yanî ez nizanim ez çi bêjim. Ez sersaxiyê ji malbatên hemû kesên ku îro di hejandina erdê de jiyana xwe ji dest daye ez sersaxiyê ji wan re dixwazim û ez xelasê ji ê kesên nêmayî xelasê ji wan re dixwazim û ez spasiya we dikim ku we îro min kir mêvana xeleka xwe. Ez hêvîdar im ku hîn Wekî miletê Kurd, wekî çanda Kurdî bi destê nivîskar û rewşenbîran em karibin wê pêşxînin. Belê. Helbestvan û çîroknivîs mamoste Nehîta Sîno gelek spas ji bo te ji bo ku tu bûyî mêvana bernameya me Şevhest. Gelek spas ji bo te. Her wiha guhdar û bînerên me gelek spas ji bo we jî hûn bi me re ne hêvîdar in xeleka me ji Şevhest bi dilê we bû ta sêşema bê û xelekek nû ji bernameya Şevhest li gel min Şev Hesen baş bin bi xatirê we.